Navê min Dilpak e, xelkê Dihûkê me. Ez derçûya zankoya Dihûk im, beşê Îngilîzî. Û piştî min zanko xilas kirî ez min gelek şûl kirin li cihêt rêkxirawa, yêt nehikûmî, herwesa şerîka. Heta bûme mamosta Îngilîziyê. Bes min mişkîleyek hebû. Xwarina min neya dirist bû. Rûtînê min yekcar piçekê weznê min yê zêde bû. Min mihawele kir vî tiştî çareser kem rêkekê ew jî xwarine ne dayteka ne baş an hebikekê bixwim an tiştekê ne sihî bixwim. Min mihawele kir bi xwe xwarinê li mal çêkem û çime dewamê wextê demê firavînê. Piştî fetrekê weznê min gelek hate xwar û ew êşit min yê wekî dibêjin min hesasî ji genmî hebû û gelek min fayde jê wergirt. Wekî dibêjin min weznê min jî hate xwar û nefsiyen jî ez gelek mertah bûm. Gelek heval min hebûn gotî pave te çawa ev tişte hel kir? Min gotê min xwarinê xwe bi xwe çêkirin. Bi îngilîzî dibêjinê prep meals yanî xwarinê hazir bû mawê çend rojeka. Wan got eger tu vî tiştî bo me çêkey em dê pereyê deynê te. Min jî got okey bizinzekê baş e, karekê niye û li Duhokê ez şêm vî tiştî bikim. Min gelek dîrasa ser kirin, gelek kitêb xwendin ser xwarina tendirûst ka çawa ye û daytan. Heta bo min firsek çêbû li minazamekê ku programekê hey dehma meşrû'et biçîkit diketin û yê tinê. Lewma me ev cilkeyê li ber xwe kirîn û tiştê muhim û giring li nik me çi ye? Paqijî û sihet e. Ne bes siheta xwarinê û paqijiya xwarinê bes belkû ew karmendê di me bi xwe jî. Wekî dî jî xwarina me ya firêş e yan nîye yanî me xwarin hazir nîne wekî met'emê adî birinc bîtin ka afik bîtin çi bîtin ne her kesekê wecbekê teleb ket em wê gavê wecbê çêdikin û bo 20 deqa heta nîv saetê tête hazirkirin. Nûke em wecbekê çêdikin, em dibêjînê chicken meal an danê mirîşkê ku gele xelk hez ji vî zadê dikin. Pêk têtin ji singê mirîşkê û filfilê milewen û birinc û heta hinde xedrawat wekî keskatî, brokolî, gêzer, lûbîk yê tê de. Belê. Geleka zehmet wextê min dest pê kirî. Me hemî tişt nedizanî. Çunkî min xwarin çêdikir bes xwarina sihî ku bike me sihî gelek biçeke wekî dibêjin ya bi zehmet bû. Min gelek ser xwend û min min tam jî gelek ceribandin. Heta menyoyeka mezin çêkirî û xelek nûke gelek heş wê xwarinê diketin. Da pitir bîner bîn û sehkêne gelek tefasîlê dî digel karmendê me. Taban wergirtina karmenda gelek av zehmet bû. Divêtin bi arî hebîtin û her wesa şarezayî di vî karî de hebîtin. Xişka min gelek hezil riyadê bû, werzişê bû. Nûke jî min derî ba qahekê ye li Dihûkê. Ji ber hindê em ve tiştekê baş e bo Healthy Pack ku karmend di wê jî şarezan e di vî buwarî de û heta di nêzîkî vî buwarî de. Gelek ya giring ye em genc hizra xwe bikin ku em hind îtîmadê ser damezrandinê û aîlê û her wesa hevjîniyê xêzanê ne rawestînîn. Bila em xwe şulekî bi xwe bikin. Ew xewn û hizr û hedefit me heyn bila em şûl ser bikin. Çunkî ne ew zehmet e. Yanî îhtîmala hey mirov gete rêkekê bila wext pê ve biçîtin ya min jî ya bi zehmet bû bes ez gehiştimê û heta nike jî ez muhawele dikim pitir tetwîr bixime û baştir lê bikim. Ez li vêrê kar dikim û her wisa ji bilî vêrê ez rahênera lejciwaniyê me li holekê li Duhokê. Wekî çine holê divêtin xwarina xwe çêkin yan eger xwarina xwe sihekin ev xwe pêdivî sportê jî ne. Eger sport bikin û digel vê xwarinê dê leşekê ciwan jê çêbîtin. Bes li beramber eger meselen vê bêjîn tenê Xwarinê bixotin ku leşê wê bête xwarê çênabîtin. Eger harîkariya xwarinê sport e. Eger sport kir dê leşekê ciwan çêbîtin. Û evê jî gelek harîkariya min kir ku ez biçime li sportê û leşê xwe ciwan bikim û çend qaa ez çûm, çend hola leşciwanî ez çûm, çend şehade min înane der. Ev xwarine gelek harîkariya min kir ku leşê xwe biguhorim. Tayp bû taypî bibe. Her wisa ev ewel min kiriye ku meselen eger ez negehem ku xwarina xwe bixwim an bi xwe çêkem rojane ez bi heftiyane çêdikem her li vêrê bi xwe qozanc dikem meselen 4-5 wecbeka bo heftiyê ez çêdikem û harîkariya min diket ev xwarina wisa ye ku kevin nabîtin heta sê roja dimînîtin û rêka microwave germ dikem û dixwim û her wisa ev e wisa harîkariya mirovî diketin ku demê mirovî bê nehête xwarin ku mirov gelek xwarinê bi xwe çêketin demê mirovî ku bi xwarinê ve biçîtin.